Li ser weznê xwe ser weznê 65 kîlogramî ez min şiyan bila yekê bi dest xwe ve bînim ser astê parêzgeha Dihokê. Mihemed Ramadan. El qurban be Mihemed! Betal! Betal! Destpêkê bi xêrana kanalên gû bikim, min gelek xêrotin ser çava. Ez Mihemed Ramadan Mihê wek Akinciyê qeza Akrê me. Min beşdarî dikir li qaremaniya Dihokê ya lejciwaniyê li ser parêzgeha Dihokê û îdareya serbixwe Zaxo wek 105 yarîzan beşdar bûn û digel 40 holê lejciwaniyê tê parêzgeha Dihokê bûn. Li ser weznê xwe ser weznê 65 kîlogramî ez min şiyan bila yekê bi dest xwe ve bînim ser astê parêzgeha Dihokê û digel tolê 168 santîmî min şiya bila duwê dest xwe ve bînim wek yariya klasîk û ewa bodybuilding ya kêşa 65 gramî bû. Rastî hestekê gelekê xweş bû çunkî min yekem car bû beşdarî vê qaremanê de kirî. Hestekê gelekê xweş bû. Destxweşiyê li kaptenê xwe bikim, seydayê xwe gelekê xweş divî.